te hatin. Silav li ser te bin. Silav li hewe jî. Me berê xwe da hemî cihê biyabanê. Me ev şikefte û ev dihola xir têk vedan. Belê pa me xwe bin me nedît. Yûsif! Em li dîv şîn pê tazî jî çûyn heta bîresîr. Xwe me li wêrê jî nedît. Em jî lê geriyayn û me nedît. Pîçekê bêhna xwe veden. Paşê ez jî dê gel hewe yim. Baş e. Ez jî piştrast im ku dew evrokê Yûsifî bîne. Û paş em dê çi bihane girîn? Ez bêjim hêjta wana nedîtiye. Dadgel wana biçîn û zîrevaniya wana bikeyn. Silav ser mîratgirê Ademî bin, silav ser mîratgirê Nuh pêxember bin, silav ser mîratgirê Îbrahîmê xweştivî bin. Tu kî ve çûbû hevalê min ê xweştivî? Ji tirsa de ez newêriyam bimvim. Pêdivî ye li ser Yûsifî şindek tişta bitirsît û nexweşiya bibînît, ta ku mezin û zana bibît. Ma pêdivî ye li ser Yûsifî mîn te di binê bîrê de heta mezin bît, ta ku têgehiştî û bilind bîtin? Yûsuf wekî dinkeka genimî ye ne şîn bît û ne bilind bît, heta ku hişkatiya erdî pêdivît bît. Yûsuf ew dinka genimî ye ewel hişkatiya erdî şîn bît û ji cergê axê derdkevît û bilind bît. Anku tu dibêjî ez her rojekê ji bîrê derkevim wane? Li van nêzîka ez yê hatim da mizgîniya qurtalbûnê bideme te. Bavê min dibêjît, Dinya bo mirovê di xwe de bawer wekî bîreka tarî ye. Ê pav çenda hebû te wekî yê kemane Yûsuf. Çi tu di bîrê de bî yan jî dervey bîrê bî. Bêhna min geleka teng e ji ber bavê min. Eger tu ji bavê xwe Yaqûbî dîr ketbî, belê panike hejê kerê te yê li dewr û berê te. Bavê min ê hejar. Erê nikev çi diketin? Ev çendahe her çêd bîtin, xweştivî berze bin, lê rizgar bin. Ez yê hatî min mizgîniya qurtalbûnê ya bo te înayî. Bîreka li wêre hene ava wê ya sîr e. Belê pa wisa diyar e pasiyê çaye wêrê. Ez dizanim. Belê pa kes ava bîrehe nadeta pazê xwe çimkî ya sîr e. Dê do biçîn. Ew hêjta berev li wê bîrê ve neçûyne. Yûsivê can, ma te nevêt bin vî. Ev şîvê dî were ez nenivistîme. Bêxewî ya şiya min. Bin ve. Xwedayê pak û yekane hindek kar bo xweştiviyê dixulvên. Nabî tu mîniye hişyar. Ev e ne demê rabûna te ye Yûsuf. Dilxweş bin vî. Wanê me berê xwe da hemî ciha, da berê xwe bidene vê bîrê jî. Ma kî nabêjit tu wî demî de wî yarî kiribin û ket bi te bîrê de. Yûsif! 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 Ya diyar e. Geleka kîre ez binê wê nabînim. Xwedayê me yê mezin û êkane tiştekî diyê bû te hezkirî Yûsuf. Nabî tu ji xew rabî û hişyar bî û biziviriye ber sîngê bavê xwe Yeqûb pêxemberî. Mala Xwedê ava, ewana nedît. Erê çi li Yûsifî hatiye? Bo çi ewî bersiva wan neda? Ne ku ew. Xulî bi serê hewe werbît, pa heger tiştek Yûsifî hatbît. Pêdivî ye hîn sizayê tawana xwe bide. Tawana me? Û tu çi ji vê çendê dizanî? Dê hîngê zanî demê em zivirîne ve mal. Her weko tu yê piştrastî diziviriye mal. Ez te paqiş nabînim. Ew e diviya hîn destê xwe sor kem xwîna birayê me yê biçît. Û hîn narastin heta hîn xwîna birayê duê jî dirêjin. Dê di berdewam bin seriyê siyê û çarê heta hîn digehine babûyî jî. Çi piştrastiyê tavît her weko bi çi kara da te pişikdarî digel me de nekirî. Eger em geştine mal, paşî bo bavê behsê wê pîlanê bike, ew me bi serê Yûsifî înay. Baş e? Yûsif! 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 Yûsif bira! Yûsifê sax e! Werin eve dengê min gulê bû. Yûsif! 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 Lawî eve tu wî? Erê, te bo çi bersiva min nedida? Ez yê nivistî bûm. Tu nûke çi dikey? Ez yê bûyme hevalê Mêşo Mora. Erê ziya negehiştiye te, tu yê bi silamet î? Belê ez yê baş im, belê ez piçekê pirsî me. Ha bigire, min hindek xwarina bo te îna. Ka bija bavê min yê çawa ye? Ew neyê baş e û ya hêla pîdiya Xwedê ve û ew yê xemgîn e ji ber te. Dua bo min bikin, da Xwedê hedarê bide te min. Ez nizam dê çawa bêhna xwe birekem ser nexweşiya dîrbûna bavê xwe. Berî nike çi caran de ji bavê xwe dîr nekeftîme. Xwedê pêxemberê xwe Yaqûbî parêzît. Lêborînê dixwazîm. Me çi şîn warin kurê te Yûsivî nedîtin. Ew li dewr û berê Ken'ane bû. Eger çûpê nevêt em her doyî bînîn. Daxwazê ji Xwedê dikem xêra we binivîsît. Hîn pitir dîf Yûsivî çûn we gelek zehmet dît mala hewe ava. Bo min lava ji Xwedê bikem belkî kurê min Yûsif bête ve. Uf, uf. Ev e kurê min zivrîn ev e. Belê pa Yûsif digel nîne.